Belê temaşevanên birêz li ser egera encamdana operasyonek leşkerî Tirkî bo ser bajarokê Til Rifetê her wiha destpêkirina helmeta girtina ciwanan li navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve. Bila ez van her du babetan li gel mêvanê xwe ji rovakarê siyasî birêz Menal Hisko gotobêj bikim ji Swêd baweyekê raste rast te bilî me bi birêz Menal hevdema te baş be em ê ji cidiyeta Tirkiyê dest pê bikin. Bi nerîna te heta çi radeyekê Tirkiye vê carê cidî ye ji bo wî encamdana operasyonek leşkerî li ser bajarokê Til Rifetê. Kerem bikin. Di destpêkê de rêz û silav ji bo we, ji bo temaşevana. Nisbetî cediyeta Tirkî heker em li rewşa Sûriyê bi taybetî meyzênin, tim û tim dema ku di neqebêna dewleta de guftûgo dest pê dike yanî çi Amerîka û Rûsya bê çi Îran û Tirkî bê di pey wêna re encam têne xuyakirin, zelalkirin ka ew guftûgo gihaye heta bi çi derecê û li ser çi lev kirina. Yanî wekî nemûne di Agustos di avê de 2016 de dema ku Tirkî di bin saha navê Dir'il Ferad de û di Idlibê de di pey wêna de çuqlê zeytûnê di weke tu bê diyanî warê de 2018 de bê çawa di bin saha navê çuqlî zeytûnê de piştî esîtana û piştî levhatina di neqebêna Tirka û Amerîkiya û Rûsa de ketine Efrînê de û heta got gihête kaniya aştiyê ya ku nav lê dikin di oktobera destpêkê de di 2019 de wextê em vê qe sînaryoyê li ber çavê xwe dên em ê bibînin ku ev gefê Tirkiyê ne hema ji valayîkê tê lê divê em ji bîr nekin ev gefê Tirkiyê girêdayê levhatina Rûs û Amerîka ji alîkî ve ye, ya di dua levhatina Rûs û Tirka û rewşa Idlibê ew ê vê cediyeta vê êrîşê zelaltir bike û rûniştina Erdogan û Potîn û encamê ku jê derkevin di rojê bê de û Amerîkiya re em ê hingî karibin bersiveke cedî wergirin lê tehdîd bi xwe tehdîdê cedî na lê kengiyê çawa ye ev na hê nexuya ye. Yani te got heta astek baş Tirkiye cidî ye bêguman ew jî li ser hevkirina Rûsa û Amerîkana her wiha aliyekî din Rûs û Tirk ku bigihêjin rêkeftinekê yan jî li hev bikin ji bo encamdana êrîşekê em bêjin Rûsya rê bide Tirkiye û em bêjin glopa keske Amerîka bide Tirkiye heta ku vê êrîşa xwe jî encam dene. Egerek mezin heye ji ber ku gelek şirovekar jî dibêjin eger heye ku Tirkiye êrîş bike. Yanî sedema sereke li dû encamdana vê êrîşê vê carê ji aliyê Tirkiye çi ye? Ji ber çi heta derecakê ku cidî ye û rij de li ser encamdana vê êrîşê li gorî nêrîna te? Di vê derê de divê em ji bîr nekin ji ber ku Rûs xwe weke em bêjin sponserê rewşa Sûriyê dibînin. Ew dibînin rewşa Sûriyê ew pê bêhtir ji kesê dîtir kê manî ne, deng gelek ji cem we tê qisûrê efû bike. Ji xeynî ji xeynî em bêjin beşê Kurdistana Sûriyê yanî ew ê ku ew nav lê dikin Şîmal Şerq Sûriya ew mesela projeya Amerîkî ye. Di bahweriyê min de heker bêt û şerek dest pê bike gelo Ê levhatin li Siriye Infor di neqebêna Rûsa û Tirka de ê bête kirin. Dido gelo ê Idlib li hemberê hicûmekê li ser Til Rifet bê. Ji ber niha di destpêkê de ku hicûm çêbibe ê hicûm pêşî li ser Til Rifetê bê ji bo yê karibin çekdarê Qesedê wa ji wê derê derxin û heta wa ji wê derê derxin gereke Tirkiye tenazilekê ji Rûsa re li hember bike di Idlibê de dibe yan jî kê riya Imfor bê vekirin di dor û berê Tilmare û Helebê wa dire de ê encamê levhatinê çi bin, ê li ser çi bigine hevdû ê çawa rê bidin. Baş e, bêguman her kes dizane li Til Rifetê te behsa encamdana êrîşekê li ser Til Rifetê kir. Niha derbederên Efrînê li li bajarokê Til Rifetê ne. Em bêjin ev gefxwarinên ku Tirkiyeyê dike yan jî cidiyeta Tirkiyeyê li ser encamdana êrîşê heta çi radeyekê metirsiyê li ser derbederên Efrînê dike. Metirsî li ser wan heye. Ê di vê derê de wextê em cedî bin ma kengî metirsî û xeteriyet ser derbederê Efrînê tune bû. Derbederê Efrînê ji berî hicûma ku li ser Efrînê bibe û û Plana Qendîl ku ew kirina wek Ereb dibê Dir'il Beşerî ji xwe re û pêk anîn ji bo demstrasyona û hildana sûretê Ocalan û xistine Tirifetê de û muxeyematê Şehba û deverê dî Tirkê de, miletê Efrînê di vê de de mixabin şepirze û weke tu bêjê di rewşeke pir xirab de derbas bê. Di vê derê de dema ku hicûm çêbibê û em. Taban em hêvî dikin ku ti hicûmê dî Tirkiyê li ser erda Sûriyê çênebe û ev dewletê zilhêz bikin îtîfaqekê. Lê heger hat û hicûm çêbibe gelo ê PYD'ê di vê derê de pkk careke dî Tirkiyê va îsana van perembera ji xwe re bi kar ênê yan jî kê êwa berdê ku ev miletana ev kesê penamber weke ereb dê mesîrê xwe bi xwe tehdîd bikin û bibina em bêjin weke em ji bîr nekin dema ku xeta 31 di başûr de hate danîn ji aliyê dewleta ve ji bo penamber û kesê sivîl nebine bi qurbanê şer. Di vê derê de gelo ê miletê Efrînê ke û Rûs û Amerîkî karibin vê rewşê li ber çavdênin, heger pêt û pkk wa bi kar neênê ez bawer im ê karibine vegerine ser zeviyê xwe û ser malê xwe. Birêz Menal, ez ê vegerim li ser lihevkirina Amerîkan û Rûsan û Tirkiye û Rûsyê. Te jî te destpêkê te amaje pê kir. Serok Komarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan gev xwaribûn ku ew ê dest bi encamdana êrîşekê bike lê piştî rûniştina wî li gel Biden û civînê di navbera Rûsya û Amerîkayê de. Bi nerîna te bêguman dema ku êrîşî Efrîn kirin serê Kanî û Girê Spî, Tirkiyê glopa kesk, dow exdar ji Amerîka wergirt heta ku dest bi êrîşê kir. Vê carê wê Amerîka û Rûsya bi taybetî wê rê bidin Tirkiyê ku vê êrîşê jî encam bidin yan wê helwesta Amerîka cuda bi vê carê? Di vê derê de divê em xwe nexapênin, li ser erda Sûriyê di muadela siyasî de mixabin terefê herî zeîf miletê Kurd e ê ku berî yanî kesek li piştê nîne. Di do salatdariya PKK'ê hişt ku miletê Kurd bêqîmet bû, di warê siyasî de jî hatine şikandin. Ji ber heke ne salatdariya PKK'ê bane û berê Kurdî yek bana û Kurd di helwesta xwe yê siyasî de yek bane ê rewş ne bi vî rengî bana. Ema em vegerin nisbetî glob. Di vê derê de gelo Tirkî weke dewleta di duwa di hilfê NATO de Amerîka ê werê Tirkî li hemberê Kurda ji xwe bixeydêne ez ne bawer im. Di do plana Rûsya ewa ye go hemî girûpê go hene wa vegerêne bin seladariya rejîma Şamê û li Şamê levhatin çêbibê ji ber vê jî kê fişarê go Rûs dixê ser Qesedê de Qesed ji ber go pê projek siyasî ye bi alîkî ve nizanê çiqasî ê Rûs piştayê bigirin ji aliyê din ve nizanê Amerîkî çiqayê wê qebûl bikin ji ber wê yekê ji ti dimeyzênê Geh berê wan Rûsya ye, geh berê wan Amerîka ye, lê kesek jî kê ti axaftinê daxê destê wan nade. Ji ber vêna weke me anî ziman dimênê Idlib li hemberê Til Rif'et e gelo Idlib di nav îtîfaqê de ye? Piştî ku Turk sînor û em bêjin bi va dewleta re bine îtîfaqekê ku 35 kîlometr weke daxwazê va dûrî sînorê xwe bikin gelo ê Amerîka qebûl bike ku di Kurdistanê de, di beşê Kurdistanê de yanî em bêjin ji aliyê Dêrikê heta bi Kobanê ew ê deverê wê jî teslîmî Tirka bike, ev na bi rastî pirseke ne hasan e, pirseke li gor îtîfaqiyatê dema bê de tên ê zelal bibin. Baş e birêz yanî eger Tirkiye êrîş kir yanî bi vê yekê bi van gefan û cidiyeta Tirkiyê, Tirkiye dixwaze çi armanc û ehdafên xwe pêk bîne? Dixwaze bigihê çi? Divê em ji bîr nekin di vê derê de Tirkiye gelek cara tênê ziman, mesela Helebê, mesela Lîwa Eskenderûnya Kîlîkya û heta carna jî gefê Tirkî digihina heta bi Kerkûkê û Mûsilê jî kê. Ema evana weke daxwazeke Tirkiye ye, eva weke xewneke Tirkiye ye. Lê di warê praktîkê li ser erdê de hinceteke mezin di destê Tirka de heye. Yanî wekî nemûne wextê ku sûretê Ocalan û diruşmê Ocalan û li ser sînor û li pêş Tirka têne hildan, evana bi zelal xuya dike ku îtîfaqek bi duzî di neqebêna saladariya pkk, Qendîl û Tirka de heye ji bo deverê teslîmî wan bike. Yanî ev di bîr û baweriyê min de di van rastiyê de bêjin îro plana ku pkk li cem me dike ew bi xwe rê ji Tirkî re pir serbest dike û rê ji Tirkî re diveke û Tirkî jî ji vê derê pir qazanc dike, pir di vê derê ji Amerîkiya û Rûsa re dibêje, teror li ser sînorê min e, ez mecbûr im şerê terorê bikim. Ya na û na, tarîfa terorê ji min re nas bikin, kî teror e? Û heta weke vê saetê em zanin ku pkk di lîsta terorê de ye. Di vê derê de armancê Tirkî divê em bêne aliyekî. Ev xewna Tirkî û berjewendiya dewletan e di nava dewleta de. Em çima vê hincetê dikine destê Tirkî de, çima em dar dikine destê Tirkî de em pê were li me xe. Pirs di vê derê de ye pirsa rastî. Û ev gefê ku îro roj dema gotin Meyzênê Salih Mislim ji alîkî û êdî ji alîkî ve yanî ev bi xwe îlana şer li dijî dewletekê ku tu zanê tu nikarî li dijî şer bikê eslen. Baş e, birêz niha nûçeya me jî dihat niha li navçeyên Kurdî Rojavayê Kurdistanê. Taban bêguman ev ne tiştekî nû ye ku em bêjin çekdarên PYD'ê dest bi helmeteke girtina ciwanan ji bo leşkeriya neçarî kiriye. Lê piştî ku Tirkiye gef xwarine ku wê dest bi encamdana êrîşekê bike, niha careke din dest bi helmeta girtina ciwanan kiriye, rêbendên zêde ava dike. Bi nerîna te ev nîşana çi û heta çi radeyekê eger heye ku êrîş were encamdan heta ku em bêjin PYD liv û tevgera xwe li deverê zêde kiriye? Bezê di vê derê de bi rastî jî kê dema tu li ser heq bê tu tu derba ji tu kesî natirsî. Lê di mîzana eskerî de dema ku tu bikevî şerekî faşil de ew bi xwe jî xiyanet e. Yanî îro PYD'ê dema ku vê leşkeriya neçar elan dike û berî niha jî elan kir û bi hezarê keç û xortê Kurdan dana kuştin. Pkk û PYD kî de rizgar kiriye, çi erd xistiye destê xwe de, çi îtîrafek navdewletî yan jî siyasî wergirtiye. Baş e îro tu deverê kurdî de tê çend hezar xort jê derxê. Tê va çend hezar xort ki kê weke tu bê tenûr kê ardû ji tenûra tirka re, Tirk îro dewleteke zilhêz e, dewleteke di du hilfê NATO de ye. Tirk xwedî teng û top û teyare ye, xwedî rakêt e û bi hezarê girûpê ku îro di destê wê de hene. Gelo ev şer Em ê karibin li hember bisekinin. Pirs di vê derê dema tu weke qaidekî eskerî tu bikevê şerekî xesir de wê çaxê tu emaletê dikê û cizayê te di qanûna eskerî de îdam e. Tiştê ku îro pkk û PYD dikê xiyanet e di heqê gelê Kurd de, me dikişênê şerekî ku em ne li hember in. Ev nayê wê manê ku em ne heqî me xwedî maf in yan jî kê ne mêr in. Na. Divê tu rastiyê li ber çavê xwe deynê. Belê zor spas ji bo yê şirovekarê siyasî birêz Menal Hisko ji Swêd bi awayekî rasterast li gel me bû zor spas li ser amadebûn û şiroveyên te.